Binisbê ji avê re ji minteqa Xelîc re, şera Xelîc re yan weke bê dewara sêvê yanî ev heye şolê zêdetir hefteşt salan min av nedîtiye. Ya divê heta nîvê şevê û divê moldê te hebê heta got ji xwe re çend litrekî dagirê yan yan wela av nîne bi car kire vê dê. Yanî zehmetî ke zehmetî ye. Çawa heta ana mintiqa av tune bû. Bes îsal av baş bûyî av ne wek berê yî. Siba heye êvara heye ana ez li hazir im av hat. Av hat yanî ne wek berê yî. Mintiqa kornîş ava wê baş bûyî nema wek berê yî. Eh. Bes berê av tune bû tu li ber keve te hesenat çêbûne bi avê re. Te fêm kir em recê ji we dikin heta ana pir gelkî baş bû. Ana baş bû û em te çikê dikin da da zarî de te fêm kir av baş bûye haliyen gelkî baş bûye. Av tune li cem ev Xwedê. Ev du sal e me av henefiya me yê di firnê de nehatiye. Em dirî cîrana deyn dikin û ev ê malê alemê. Av tune ev 10 sal e me mişkila me yê avê mişkila ke. Em çilo bikin wela helkê ji me re bibînin yanî. Wela em behdilîn bi vê avê re. Bi Xwedê milet giş bê av û şare bê av in. Wela em piyê me ji kesî ji firnê em avê dikişînin. Ava me yê vexwarinê ev îsal çend salê me bi rastî em gelekî zehmetiyê pêr dibînin. Yanî li taxna hebû li taxna tune bû. A dihat jî av kêm bû. Îsal baş e. Îsal baş e. Ne ew başbûna dibê wele serê 100% e. Yanî îsal ji wa salê borî çêtir e. Û em hêvînê hîn jî karibin vê şebekê çareser bikin çi pirsgirêkê wê hebin û gelek ji taxin hene li ji dervî bajêr in ew jî ana êma av digê me ê wana av nagê wa yanî ne bi diriya dînemo bê bigê tabqê di dua sisiya karibin vê şebeka kevn bixeyrînin dexta wêna xurttir bikin. Ge alem karibe vê êşa han xwe jê xelas ke.